گۆرانی وێژی نیشتمانم ڕۆ بۆ نەری هۆزی کوردەکانم ڕۆ ڕۆڵەی ئازیزی لای بۆکانم ڕۆ بولبولی باغی کوردستانم ڕۆ شەمامەی سووری نێوبێستانم ڕۆ گوڵی ژاکاوی سەرکوێستانم ڕۆ ئەستێرەی گەشی ئاسمانم ڕۆ ڕووناکی چاوی نیشتمانم ڕۆ سەردەسەی تاقم شۆخەکانم ڕۆ بووکە هەرێما مکریانێ باژارێ بۆکان یانجی باژارێ زیرەک ئەف باژار دکەوە باشوورێ ڕۆژهەڵاتێ پارێزگاها ئەزەربەیجانا ڕۆژاوا یا ئیداری یا ئیرانێ ڕووبەرا وێ 2541 کیلۆمتر چارگۆشەیە باژارێ بۆکان ji bakur ve bi Miyanduwab, ji Rojhilat ve bi Şahîndeş ve, ji başûr ve bi Parêzgeha Kurdistanê û bajarê Seqiz ve, ji başûrê Rojava ve bi Serdeşt ve û ji Rojava ve bi Mehabadê re Hefsîno re. Hejmara niştecihên vî bajarî 251,409 kes e. Xelkê bajarê Bokanê bi giştî Kurdin û bi zaravayê soranî diaxivin. Bajarê Bokan piştî bajarên Kirmaşan, Urmiye û Sineyê ji mezintirîn bajarên Rojhilatê Kurdistanê ye û dikeve ser rêya sereke ya di navbera Bakur û başûrê Rojavayê Îranê de. Vê yekê jî giringiyeke mezin daye vî bajarî. Her wiha, ev bajar ji bajarên ku piraniya niştecihên wê Kurdin û ji mezintirîn bajarên herêma Mukriyanê ye. Bajarê Bokanê jî weke gelek ji bajarên din ên Kurdistanê xwedî dîrokeke gelekî kevnar e û di gelek belge û nivîsan de hatiye ku beriya 3000 sal ve navê Bokanê Aysbirto bûye û di wê demê de paytexta dewleta manayiyan bûye. Gelek şûnwarên dîrokî yên ku niha li mûzexaneyên welatên Ewropî de hene diyar dikin ku şaristaniya manayî giringiyeke mezin bi karê hunerê daye. Niha jî li gelek gund û çiyayên derdora Bokanê de berên pir xweşik hene ku di serdema şaristaniya manayî de hatine neqişandin. Gelek nivîskar û dîrokzanên Kurd dibêjin ku di serdema gelekî kevin de ji ber ku du kaniyên mezin li nêzî bajêr hebûn û ava wan gelekî xweş û zêde bû, xelkê wê deverê gelek caran diçûne ser wan kaniyan. Ji ber ku gelek cihên xweş û xemilandî li derdora wan kaniyan hebûn, lewma xelkê wê deverê navê bûk lêkirine ku bi derbasbûna demê re bûye Bokan. Hin nivîskarên Îranî jî dibêjin ku dema êrîşa Moğolan de yek ji fermandarên leşkerê Cengîzxan navê xwe daniye ser wê herêmê. Li ser dema împeratoriya eşkaniyan li Îranê de Bokan cihekî giring bûye û niha jî bermayên ku li gelek gund û çiyayên Bokanê de hene wê rastiyê nîşan didin. Bokan jî weke gelek bajarên din ên Kurdistanê xwedî cihekî gelekî giring di serhildana rizgarxwaziya gelê Kurdistanê de bûye. Di serdemê Komara Kurdistanê de xelkê Bokanê gelekî alîkariya komarê kirine û di oxira azadiyê de nirxên giranbuha
پێشکەش کرنە. لە بۆکانê gelek helbestvan, nivîskar, wergêr, zimanzan, rojnamevan, çîroknivîs û peykersaz hene wek Ebdurrehman Şerefkendî, Suwarê Êlxanêzade, Ebas Heqîqî, Seyid Kamil İmamî, Rêbîn Heyderî, Leyla Salihî, Ezîz Mehmûdpûr, Hisên Şêrbekî û Ehmed Mewlanî û her wekî din. Ji nava xelkê Bokanê gelek hunermendên baş jî derketine nava qada mûzîka Kurdî û kesên weke Hesen Zîrek, Karîger, Tahir Xelîlî, Awat Bokanî û Elî Xendan ji hunermendên vî bajarî ne. Her wiha bilûrvanê navdar ê gelê Kurd qale mere li hemû beşên Kurdistanê xwediyê cihekî taybet e. Gelek siyasetmedarên navdar ên Rojhilatê Kurdistanê ji xelkên bajarê Bokanê ne weke Sadiq Şerefkendî, Ezîz Xanê Mukrî, Hacî Babeşêx û Seyf Qazî Mukrî û her wekî din. Piraniya xelkê bajarê Bokanê bi karê bazirganî û çandiniyê re mijûlin. Lê hin ji xelkê Bokanê weka bajarên din ên Sersînor bi karê kesibkariyê re mijûlin. Xelkê bajarê Bokanê bi hestên welatparêzî navdarin. Di hemû serhildan û şoreşan de xwedî roleke mezin in. Ji Komara Kurdistanê bigire û heta serhildana jin, jiyan, azadî, xelkê vî bajarî ji bo bi destxistina mafên xwe her di nava berxwedaniyê de ne û di oxira azadiyê de canê xwe feda kirine. Lewra ev bajar weke bajarê berxwedanê tê naskirin.